Em ê na tiştî xwe ji te re bêjin gerek tu vê bandê jî nedî tu ferde ha. Li ser çavê min kek. Ey lalê weylê. Şakiro, kilê çavê dîlberê, gula ciwat û daweta, kewê ribat, şahê dengbêjan. Di dema rev û beza sala 1915 de mihê kalikê Şakiro ji Rewanê tê herêma Geliyê Zîlan. Demekê di gundê Beşiyayê de dimînin. Ji wir jî diçin Elaşkirê, gundê Heyderogliyê. Şakiro di sala 1931 de li vir ji dayik dibe. Li vî gundî hindik dimînin. Bedihê bavê wî tevlî bûyerekê dibe, ji wir jî diçin gundê Qereqûyiya Dutaxê. Şakiro dengbêjiyê li gundê Cemalvêrdiyê li ber destê dengbêj Bedîhê Çavşûşe hîn dibe. Bedîh jî şagirtê Evdalê Zeynikê ye. Şakir ji bo dengbêjiyê hîn bibe di 14 saliya xwe de tê ba ustayê xwe. Yek du salan di kar û barê malê de alîkariya wî dike û Bedîh jî bi comerdî hemû awaz û stranên ku ji selefê xwe Evdalê Zeynikê hilgirtiye radestî xelefê xwe Şakiro dike. Di 18 saliya Şakiro de malbat ji Cemalwêrdiyê bar dike diçin gundê Gazbêleya Qereyaziyê. Êdî Şakiro dengbêje. Di cumeetan de bê minnet distrê. Dema ku emrê wî ser bîstî dikeve, êdî terzê wî rûniştiye. Ji wê şûnda navê wî seranserê Serhedê belav dibe. Ew jî gund bi gund, ciwat bi ciwat, dawat bi dawat digere, carna bi tenê, carna jî bi dengbêjên dema xwe. Siloyê Gulê, Ferzê, Feqiyê Qisqapanê, Efselamê Koşkê, Zahiro û yên din re dikeve lecê û distrê. Şakiro dema 40 salî ye berê xwe dide gundê Gopalaya Qereçobanê. Ba dengbêj Reso. Reso devî devî 30 salî jê mezintir e. Mala min ê. Her çiqas wê demê ji çavnebariyê li herêma Sirûca Rihayê hine tevlî qehva Reso kirine û dengê wî xerab kirine jî Reso bi deng û avazê xwe di dengbêjiyê de otorîte ye. Ev hevnasîna dereng her du dengbêjan jî gelekî kêfxweş dike. Gundiyên Gopala dîwana her du dengbêjan de cih digirin û şahidiya rojeke dîrokî dikin. Ewilîn Reso dest pê dike. Di wê şevê û çend şevên dû wê de di mala Reso de her du dengbêj deng didin dengê hev û ruh didin evîndar û lehengan. Ne bi tenê cemaeta gundê Gopala ya navçeyên der û dorê jî qefle qefle tên leca her du kewan. Dostaniya wan heya payîza sala 1983 heya Gula Reso diçilmise jî berdewam dike. Şakiro ji Reso têra dilê xwe stranan digire û Reso jî bextewar e ku Şakiroyê bibe pira navbera wî û pêşerojê yê wê mîratê bide jiyandin. Heya were hûnê li serê têlan û têl xiraba şera bixwînim secera Kurdan e em de çar Kurdên em heya ceza Seyxan û Elî Can e dinyayê zulmê wan zulmekî giran e. Dengbêjî ne bi tenê dengxweşbûn û strandin e. Dengbêj çavkaniya ziman û dîrokê ne. Zimanê Şakiro jî zimanekî dewlemend e. Bi şîreta hustayê xwe Bedîhê Çavşûşe ne bi tenê stranan hîn dibe, dû çîrok û dîroka wan jî dikeve. Dema ku dengbêj Zahiro jê re behsa çîroka Salih û Nûrê dike, ji bo ji meyremoka xaşika Pasûrê çîrokê hîn bin, ji Mûşê xwe berî geliyê Pasûrê didin. Her du dengbêj bi rojan gund bi gund dema xwe digihînin rasta gundê Xaşika dibîhên ku Meyremok 20 rojan berê miriye. Erê, mirin para her kesî ye, lê mirina dengbêjan korahî ye. Di serê salên heştêyî de Şakiro ji welat bar dike û diçe bajarê Enqerê. Ji wir jî diçin Îzmirê. Lê li wan deran wek masiyê av li ser hatiye birandinê. Dûrbûna civak û civatê lê nayê, ne bextewar e. Kilê çavê dîlberê, gula civat û dawatan, kewê ribat, şahê dengbêjan, Şakiro, ji dû xwe sedan stranan dihêle. Di şeşê gulana sala 1996an de li Îzmirê xatir ji dinya derewên dixwaze. Yekî kefenê min dibirî, yekî me qesir da û difesilan. Mirin emrê Xwedê ye ez dimirim. Min dî kubara min xwe dabû ber pencerê. Bi qira min derema kiriye sibhanê dikire belek çava. Bê dîlberê xweza min zanibiya. Gave dina te ji kêra dineqişa dixemilan. Ema dê ecemê lê.